Piştî 15 Tebaxê bi bidestxistina kontrola Kabula paytexta Efxanistanê ji aliyê Talîban ve balansên li deverê bi temamî guherîn û guhertin hê jî berdewam e. Talîban dibêje van bi serkeftinek zelal û eşkere bi dest xistiye. Lê belê bernameya Talîban ya piştî şerê ku ew 20 sal in berdewam e têra xwe ne zelal e. Talîban dibêje ew dê hikûmeta xwe li gorî yasayên Îslamî ava bikin. Lê belê yasayên Îslamî di warê aboriyê de bi nîzama kûrevî ya îro re çiqas diguncivin. Berdevkê Talîban Suheyl Şehîn ji Dohayê li ser van pirsan taybet bi Kurdistan 24 re axivî. We hope the new government to be formed in a few days, next few days. Dibe ku di nava 3-4 rojên pêşîn de em şêweya hikûmeta xwe kifş bikin. Bi vê gavê valahiya desthilatê heye. Hevdîtinên me yên bi partiyên cur be cur berdewam in. Bi taybetî me pêwîstî bi kesên di warê teknîkî de bi perwerde heye. Ji loma me ji xelkê xwe re jî got ku li Efxanistanê bimînin. Lê belê beşek mezin yên ku direvin ji ber şert û mercên aboriyê direvin. Li aliyê din Suheyl Şehîn hinek kiryarên Daişê wek dirindane bi nav dike û dibêje ew bi tu awayî nahêlin Daiş li Efxanistanê çalak bibe. Of course there are challenges. We know. Helbet em jî baş dizanin ku li ser rêya me gelek astengî hene. Lê belê ew astengiye ne nû nînin. Ev 20 sal in dewleta me di bin dagira 54 welatan de ye. Niha me devera Pençşêr dorpêç kiriye. Lê belê em naxwazin xwîn birêjînin û danûstandinên me bi Ahmed Mesûd û Amrullah Saleh re berdewam in. Bêguman Daiş jî dê hewl bide ziyanê bigihînin hikûmeta me. Lê belê hikûmeta me dê temamî Îslamî be û tu hincet bo çalakiyên Daiş li Efxanistanê namîne. Her wiha Suheyl Şehîn li ser nîqaşên Balafirxaneya Kabulê ji Kurdistan 24 re ragihand ku helwêsta wan ya li hemberî Tirkiyê piştî 15 Tebaxê guheriye û heger di bin sîvana NATOyê de nebe ew dikarin bi Tirkiyê re hewkariyekê ava bikin. Doh nîvro jî berdevkê din yê Talîban Zebiyullah Mücahid gotibû ew balafirxane jî di nav de naxwazin hêzên Tirkiyê li qadê bibînin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere. People of this nation.